Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Bi qatilê serkirdere wê çi hevdîtin bêkirin? Gelo wê bêgotin, tu qatilê serkirde ye. Ma wê bêgotin, ger tu nebûna ev qetleam wê nehatana kirin. Bi çek û silahên te, bi dayîna milyar dolarên te hemû ev qetleam tên kirin. Ya herî muhîm bi cesaret dayîna te ew xwaz xwîna Müslümanan tê herikandin û bi tehdîdên te müdaxele nayê kirin û herikandina xwînê nayê seknandin. Ey Trump, ma netûyî ku beriya vê heyamê te Qudüs wek paytextê dewleta terorê îlan kiribû û sefaretxaneya xwe te neqlî vê derê kiribû. Ma netûyî ku te girên Golanê wek aîdê dewleta terorê ya Siyonîst îlan kiribû. Ma netûyî ku divê hemû xelkê Xezeyê ji welatên xwe bên derxistin û Xeze ji bo Siyonîstan û emperyalîstan bibe ciyê tatîlê û bêhemberdanê. Em bangê li birê serokkomar dikin. Dema hûn bi Trump re bên balhevdû gelo hûn bikaribin van tiştan jê re bibêjin. Birêz Trump, ancak tu dikarî van qetleaman bisekinînî, ger tu bixwazî tu dikarî di rojekê de vê qetleamê bisekinînî. Lewra we ev yek da dest pê kirin. We destek daye hûn li paş sekinîn. Ji ber vê yekê hûn dikarin di kêliyekê de jî vê qirkirinê bisekinînin. Her wiha hûn ê bikaribin ji Trump re wiha bibêjin. Tu her tim behsa bi dawîkirina şer û herbê dikî, digel vê yekê gelo tu çima tu carî behsa wehşeta Siyonîstan nakî? Ji ber ku em dibêjin di alema İslamê de ji xeynî birê serokkomar ti kes nikarin vê yekê bibêjin em wiha dinivîsînin. Ger van tiştan nikaribe ji Trump re bibêje ma ji bo çi wê biçe Amerîkayê yan jî vî Trumpê wehş û hov dawetî Tirkiyeyê bike. Ger de hevdîtinek muhtemel de ev tiştên ku me gotin nê gotin ji vî îblîsî re wê çi bê gotin gelo? Wê ev hevdîtina tenê ji bo projeyeka şellaxtiyê pêk bê û paşê jî wê pesnê vê hevdîtinê bêkirin? Ji bo Xwedê ka bibêjin wê rewşa van mazlûman çawa be? Divê em ji bîr nekin ev rastiyan ger li rûyê Trump nê gotin hemû hêviyên li ser Xezeyê wê bida wî bibe. Bi kurtasî û xulasa, bi ziyareta Amerîkayê yan jî ziyareta vî zilamê ya Tirkiyeyê min gelek nerahet dike. Bi silav û duayan.